Digerne Hanoverê bo zanîna zanyariyên zêdetir li ser festîvala futbolê di navbera tîmên Kurd de ku birêve diçe. Mey Dost nûçegiyan Rûdaw li gel me dibe. Mey, ew festîvala îsal li gel yên salên rabuhurî çi guhertinek û çi tiştekî nû tê de heye kerem kir. Dem baş Sîma, niha em li Hanoverê ne şampiyona Rojava îro tê li dar xistin ew ji aliyê Înîsiyatîva Vejîn û tîma Efrînê ya futbolê hatiye li dar xistin li diyasporayê. Îro tê texmîn kirin ku bi kêmanî 5000 kes amade bibin û tevî ku hîn dest pê nekiriye jî xuya dike çiqas atmosfer bilind e, bihêz e û em dixwazin niha li gel endamekî Înîsiyatîva Vejîn biaxivin Agir Mistefa kerem ke were cihê min. Dixwazim zanibim dixwazim zanibim çi cudahî di navbera sala borî û îsal de heye di şampiyona Kupa Rojava de. Destpêkê silav ji we re û xêr hatine. Sala çûnî bi rastî me hesabê xwe gelek kesa nekiribû. 1000 1500 kes bû lê îcar mixabin îsal baran bariye tehda baranê jî heye lê bes me xwe dayî ber çavê xwe derdora 10,000 kes were ji ber hinekî bêtir me xwe dayî ber hev hinekî bi xwe bi rêxistin kiriye. Ez bawer dikim jî ev îcar gelek têk navberê hunerî hene gelek tişt hene îro îsal jî çar tîm hene sala çûnî sê tîm bûn Efrîn Kobanê Qamişlo Hesekê ne hêvî dikim jî ê ku baş bilîze bi ser kevê. Belê ez dixwazim zanibim jî çend lîstikvan in û ew lîstikvan ji ku derê tên, ji kîjan tîman, tîmên profesyonel in, di kîjan astê de dilîzin? Ew lîstikvanê me bi rastî giş hilbijartinî ne ji ber wê em lê dikin nav muntexeb em nabêjin nadî an jî tîmekî normal. Ev giş hatine hilbijartin ji her deverekê hene. Bêtirî xwe ji Ewropa ne û ev bê giş Ewropa ne lê ji her deverekê li Ewropa hene. Ji Nerwîcê hene, ji Holandayê hene, ji Belçîka hene, ji Efrînê, ji her deverekê hene. Armanca we ye ku hûn Kupa Rojava bikin tiştekî ku her sal tê lidarxistin? Wela min nebîst pirsa te. Hûn dixwazin Kupa Rojava her sal were lidarxistin? Kupa Rojava bi rastî em ê her sal çê bikin lê hinekî sponserê me satewan gişa xweş bê lê ev tişt bi pera çê dibe. Wek berê jî me aliyê nav nîşan. Dibe ku bêtir deam madî hebe û aliyê dî jî hebe ku em bêtir mezin bikin, bi rengekî Kurdistanî çê bikin. Ev reng îro îsal jî tenê Rojavayî bû. Me dixwast ku Kurdistanî bê lê Rojavayî çê bû, Rojava jî Kurdistan e helbet. Di dawiyê de peyama we îro çi ye? Hem ji bo Kurdê, civaka Kurd li Almanyayê û hem jî ji bo Alman, Almanan bi xwe. Bi rastî ev lîstok, ev mesele ne tenê werzîş e, ji werzîş derbas kiriye. Ev bû pira Kurd ku hatin hev, hezkiriyê Kurda bi rengekî, bi ruhekî werzîşî, em bi dilekî germ û nerm, em dixwazin nameyekê, peyamekê bigihînin civaka Almanî jî û civaka diyasporê bi giştî jî ku em yek in, ku nameyê me ji werzîşê bêtir jî heye û ez belkî ew ê jî bi nav bikim, kesir bi derê jî bêtirî xwe belkî ji sporê jî, futbolê jî belkî ewqas enteresata wan tiştine bê jî, lê dîsa jî dixwazin Li bi derê bin, bicivin, pişt tîma xwe bin, pişt miletê xwe bin. Gelek spas ji bo dema te û her serkeftin. Ser çavan her hebin. Agir Mistefa ku endamê Înîsiyatîfa Vejîn e ku bi vî karî rabûye li gel tîma Efrînê. Bername jî rengîn e, ne tenê lîstikên futbolê ne. Lîstika di navbera Kobanî û Efrînê de nêha wê dest pê bike. Her wiha di navbera Hesekê û Kobanê de jî lê di navberê de jî wê muzîk hebe, wê dansa folklor hebe. Yanî bernameyeke rengîn e, bernameyeke ji bo malbatê tevî hatiye çêkirin û di dawiyê de jî wê were wê ê ku bi ser dikeve, tîma ku bi ser dikeve wê were xelatkirin.